Li 5 Adara sala 1991 serhildana xelkê Başûrê Kurdistanê li Ranya dest pê kir. Xelkî bi hemî germ û guriya xwe ve beşdarî kir. Lê piştî 31 sala welat sar û sirt hête dîtin. Bi dîtina çavdêran serhildan ji pêxemet Kurdînî û azadî û berqirarbûna edaletê hate encamdan. Lê berhemê serhildanê herzî çût berîka çend kes û layenan de. Û xelk ku hêvînê serhildanê bû, di vê hawkêşê de hate piştguhavêtin û jibîrkirin. Hindek rûydanên deverê yê eqlîmî peyda bûn heta serhildan peyda bû. Eger Saddam neçiba di Kuwêtê de serhildan gelek ya zehmet bû peyda bûbû. Serhildan ji nav xelkî peyda bû. Rolê pêşmergeyê ez nabêjim nebû bes zêdetir rolê xelkî bû. Serhildan hate kirinê koça milyonî peyda bû piştî hingê jî bi hevpeymanan careka dî xelk ziviran deve. Bi serkirdayetiya Kurdî bi eqliyeta çiyayî hatin nav bajêrî de hikûmranî kir. Gendelî hatine kirin, ev gendeliye dirêj bû. Ji vê gendeliyê rikmana hizba û hevrikiya hizba çêbû, şerê navxweyî peyda bû, du îdareyî peyda bû. Heta vê gavê jî ev gendeliye ya berdewam e. Partên desthilatdarên herêmê bi eqliyeta çiyayê hatine di nav bajêra de û hemû xêr û bêrên welatiyê xistine di xizmeta xwe de. Derencamê gendalî û needaletiyê çînatî dirust bû û xelkê mandî û dilsoz bûne qurbanî. Ed niha ji de hestê neteweyî û niştîmanî lawaz tête dîtin û hîviya here mezin a genca çûna ji dervey welatî ye. Vî xelkê hemiyê kir bo hindê ku rojek bêtin bi serbestî bi azadî bijîn. Ev rûke yê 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 careka dî yê nefreta li xwe dikin ku xwezîka me serhildan nekiriba. Boçî desthilatdarê me Careka dî pêdaçûnekê nakin, careka dî vî xelkî aş kene ve. Ev nedadperweriya komalatiya di nav nav bajêrê me de, ev gendelî û fesada îdarî û ev bê meîşetiya vî xelkî û bê ratibiya wa ev rike gehande vî mistewayî ku ev rike xelkê me daxwaza hindê biketin bijîtin xwezîkê di rejêma Sadamî. Ev rike hînê dibînin di bazarî de hemî tiştê giran bûyî. Gaz û xaz û panzîn û xelkê li ser hat rawestêtin. Xelkî nekiribû ku bû rojeke wisa. Derencamê siyaseta hikûmranên Herêma Kurdistanê, armancên serhildanê ji kurdîniyê bo hizbayetî û binemaleyî û ji azadiyê bo girtin û zîndankirin û ji edaletê bo gendalî. Lewma serhildan jî serhildaneka dî dixwazît. Amed Birîfkanê, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihuk.